بله جان پیشین ها ما جا دەسەڵاتێ پرسی دنافبەرێدا ما هەموو هەوڵ و پرۆپاکەندەیەن نامزەتێن پەرلەمانتاریە دیت منێرینە گەلژی هەتا ڕادایەک ji ڕادەیان گۆهداری کرد ku dikarin bêjin civaka Tirkiye divê demê de bi rastî jî parça parça bûye gava tu li wêneyê giştî dinêrî bêûmêdiyek çêdibe mirov dibêje gelo çardeyê gulanê bi rastî jî roja helbijartina ye yan jî roja operasyona ye operasyon ji bo sindoqên deng danê desalat dibêjîtin Kemal Kılıçdaroğlu ku namzetê Tifaka Millet e sindoqên dengdanê ji bo wî dibine gor û wî vetişêrin di hember de Kemal Kılıçdaroğlu jî dibêje ev e dawiya Erdoğan e sedî sed di gera yekem de ser dikevim û ji xwe pêwîst nake biçine gera duyem ya helbijartina dilê her yek ji wan bi serê xwe germ e lê di navberê de gel heta radeyekê bêûmêd bûye û ji nav çûye bi taybetî nifşê taze lê me dixwazin ji aliyê opozisyonê bi taybetî maseya şeşiya opozisyonê bipirsin bizanin plana wan ji bo deh rojên mayên helbijartinan çi ye bi taybetî derheqê pirsa Kurd eger hatiwan qazanc nekir mumkin e çizext û fişarekê çêken heta ku li vî welatî pirsa Kurd bi rastî jî di bingehê de ji rûyê yasayî destûrî bihête çareserkirin Kurd dibêjin heta meseleya me kêşeya me li vî welatî nehête çareserkirin Türkiye demokrat nabe aram nabe abûriyayê baş nabe lê ma zêdetir dipirsim ji mêvanê xwe yê hêja hêjayê Selçuk Ozdad alîkarê serokê giştiyê partiya Pêşeroj Sayın Selçuk Kurdistan 24'e hoş geldin çok memnun oldum. Hoş bulduk. Şimdi yani iktidar arasında neden bu kadar yani çok geriginlik var yani bu kadar yani şey tansiyon var. Şimdi şöyle söyleyelim. Ez wiha bêjim di demokrasiyan de desalat heye di heman demê de opozisyon heye dema diktatorî hebe wê derê tenê desalat heye dijbere nîne yan jî hebe jî di şeklê de eger hûn partiyên xwe nekin armanc wek xizmetê bikarbînin wê demê hûn dewlemendiyê û xweşiyê bidin welatiyê xwe eger hûn bûn desalat baweriya we bi sindoqê hebe çi ji sindoqê derket gere hûn bêjin amenna hûn qebûl bikin ji ber vê yekê kesên ku dibin desalat helbet ji bo welatiyên xwe xizmetan dikin lê dema ku vê xizmetê dikin divê bi neyasayî kar nekin karekî bê ahlaqî nekin diziyê nekirin gendelî nebe eger kursiyên ku û postên ku hûn tê de rûniştine yan jî dibe wezîr be serokkomar be hûn rûniştine hûn bêjin ku ez partiyek bûm ez hatim helbijartin lê dibe sibe ku partiya B yan jî C jî were helbijartin ew jî partiyên vê millet û vî welatî ne û bi awayekî asan kursiyê xwe postê xwe radestî kesê hatiye helbijartin bike serokkomarê duyem yê Tirkiye İsmet İnönü bû sala 1905 dema helbijartin hûn de kir hin serbaz hatin general hatin bawê gotin ku desalatê radest nekin lê wî got cilê xwe hemû yê başê rêk pêk li ber xwe bikin û çûn postê xwe radestî Celal Bayar û Adnan Menderes kirin û ev riste got ev şikandin serkeftine min ya herî mezin e di civakên rojhilatê de siyaset bûye armanc ne xizmetguzariye lê welatên rojava beriv dikare behsa dagirkeriya wan bike lê îro ji Almanya bigire heta İtalya heta Britanya û Hollanda kîja partî ser bikeve ji bo welatê xwe xizmet dike ji bo Almanya Fransa yan jî Britanya xizmet dike lê di dema me de dema partiyek tê desalat dibêje ez bûm desalat eva çarenivîsa welat e eva gotinên şaşin û partiyên din jî
رش دکه تومتان لوان دکه تشتین شاش دبیجه توان بار دکه لی د سیاست دا دستلات به خدمتین خود در دکه و پیش ملت دبیجه از بیکاری کم بکم یعنی من کم کریه من آستا گشتانی بلند کریه از وقت که خودین مال ون گشت گزاره دکن پرورده و باش دبه بله وەکو پارتی ئایندە لەبارەی پرسی کورد هەندێک وتاری ئەرێنی هەیە و ئومێد بەخشە بۆ دوای هەڵبژاردن باشە ئەخۆ ئەمە تەنها پرۆپاگەندەیە یاخود ڕاستیە لە تورکیە ئەم ji بۆ هەموو وڵاتین خوا دەبێژن بە ئاوایەکە وەک هەڤ لە هەر دەرێ ئەرک وەربگرن کار بکەن کەسێن کو ولاتین ترکیه لگور هجایی و جیربونا خواه دوه رول بگرن کرد دبه، چرکز دبه، لاز دبه، بوشناک دبه، آرناوت دبه، رومن دبه، چچن دبه، ترک دبه، کی دبه ev hemû dema İmparatoriya Osmaniyan da mane ji ber vê pir etnîkîne pir mezhebiye û gelekê kulturên cûr bi cûr hene Lazî heye Kurmancî heye Zazakî heye Romanî heye hemû alî bi zimanê xwe dixwazin bila hemû zimanê xwe di perwerdeyê de bikar bîne û di civakê de jî bîne lê em hemû welatiyên Tirkiyê ne car carna hin tengezarî durust dibin lê li Tirkiye bi pêngavên demokratîk Tirkiye aram bûye lê em ê vê bes nabînin em ê van pêngavên demokratîk bikin em ê di nav yekparçeyiya axa Tirkiyeyê de li bin ala xwe û bi Sûrûdê xwe netewî em ê jiyanekî wek hev bi hev re bijin di nava sînorên xwe de bi Tirkan re bi Kurdan re bi Ereb û Ecem û Rûs û Ermeniyan re Azeriyan re bi hemû cîranên xwe re jî em ê di nav bi azadiyê de bijin em dixwazin bêjin serkeftin û serkeftin her du alî jî qazanc bikin ewa dîndarên me jî hene çawa li vê derê li vê cîranên me jî heye netewên din hene em dixwazin be wan re bi hev re bijin û em dixwazin li rojhilata navîn welatekî demokratîk تێگەیشتم باشە سلاحەدین دەمیرتاش و هاوپەیمانەتی ڕەنج و ئازادی پشتگیری لە کەمال کلیچدارۆغڵ دەکات باشە ئێوە تۆ ئەمە دەبینین واتە دەنگی کورد ئەخۆ لەم هەڵبژاردنە کاریگەری هەیە و hilbijartinên parlamentoyê de hevpeymaniya cumhur heye AKP û MHP her wiha Tîfaqa Millet heye CHP Saadet İYİ Parti yani her wiha hevpeymaniya Ked û Azadî hene Partiya Çapa Kesk û HDP her wiha partiyên sosyalîstê de cih digirin lê di hilbijartinên serokkomariyê de Serokkomar Erdoğan heye û İttifaqa Millet jî Kemal Kılıçdaroğlu heye em wek İttifaqa Millet em ji hemû partiyan deng dixwazin Laz hene Çerkez hene Kurd heye Alewî Sunnî hene Sosyalîst hene İslamî hene em ji hemûyan deng dixwazin hem dengê her yek denderekî ji bo me giring e birayên me yên Kurd welatiyên me yên Kurd hene berê jî hebûn niha jî hene di nava gelek partiyan de hene di Hudaparê de hene AK Partiyê de hene Siberojê de hene di nava gelek partiyên de êdî em dixwazin dadgeh serbixwe bin bêalî bûn siyaset karîgerî li ser dadgehê nekin bêalî biryara xwe bidin Selçuk katekam kema boya min li Ankara hindek geram û sûram û pirsyarem li xelk kir xelk zor halî naxweş e helawsan zor e başa planî opozisyon lan xelkewa
ڕای لێیان نییە و باوەڕیان نە بەدەسەڵات هەیە و نە بە ئۆپۆزیسیۆن هەیە باشە ئێوە چی دەکەن لە بەردۆخێکی لەم جۆردا باشە خەڵک چۆن باوەڕ بە ئێوە بکات گەل گوهرتنێ دەخوازە ئەv دەسەڵاتê destpêkê xizmetên baş kirin bendavçêkirin rêkirin mafên mirov pêş xistin lê dê pişt re gendelî çêbûn azadî dûrxistin û hinek guhdarkirinên neyasayî hebûn li wê derê diviya bû lêborîna xwe bixwazin lê piştî vê Tirkiye hejar bû enflasyon bilind bû bêkarî zêde bû em wek em azadiyê pêşkêş dikin ji ber Kurtasiya demê nikarim zêdetir gotinê hewa bikir